Ji destpêka destêwardana Tirkiyê bû bajarê Idlibê yê Sûriyê û gef û fişarên Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û Wezîrê Derve yê Tirkiye li ser bajarê Efrînê gundewarên wê berdewam e. û herî dawiyê daxuyaniya Erdogan di civîna partiya xwe de Partiya Dad û Geşepêdanê li Tirkiyê got ew dê Efrînê ji PYD pak bikin. û derbarê Rêjeya Ereban li Efrînê Erdogan ragihand ku ji sedî pêncî xelkê Efrînê Ereb in. û beriya çend rojan Talal Silo berdevkê Hesedê veqetî û berê xwe da Tirkiyê. û ew nûçe Tirkiye piştrast kir. Rojnameya Hurriyet ya Tirkiye ragihand ku Talal Silo yê cudabûyî ji Hêzên Sûriya Demokratîk niha li cem sêxuriya Tirkiyeyê. û piştî du hefteyan ji peywendiya nehênî ya sêxuriya Tirkiyê li gel Talal Silo, navborî karî li gel sê kesan ji Cerablusê birevin û daxwaza mafê penaberiyê ji Tirkiyê kirine. Rojnameya Hurriyet serbar kir ku Talal Silo agahiyên berfereh û nehênî radestê sêxuriya Tirkiyê derbarê serbazgehên PYD li Efrînê û çekên di destê wan da kirine. Ajansa Anadolu ragihand ku PYD êrişî baragehên Tirkiye li bajarokê Dart Eze yê ser sînûrê Efrînê kirine. Hikûmeta Tirkiye beriya demekê bingeheke leşkerî li ser Çiyayê Bereket lê nêzîkî Efrînê Rojavayê Kursanê ava kiribû û bi niyaza çend bargehên leşkerî li Sûriyê damezirîne. Çalakvan Xelîl Omer ji Arkerê ragihand û got piştî ku Tirkiye nikarî çirayeke kes ji Amerîka û Rûsya bibe bû destêwardana Efrînê êdî li behaneya digere da ku destêwardanê bo Efrînê bike. û di vê dema dawiyê de gefên Tirkiye li ser Efrînê zêde bûne. Bave demeke balafirên çavdêriyê yên Tirkiye li asîmana Efrînê digerin. Herêma Efrînê ji kûka xwe ve herêmeka Kurdî ye û di dema Osmaniyan de ji ber ku herêmeka Kurdî bû nav lêkirin Kurdax an ku Çiyayê Kurmênc. Lê ji ber şer û pevçûnan jimareyek ji malbatên Ereb ji derdora Efrînê derbederî Efrînê bûn û niha bi aştiyane li Efrînê dijîn.